Ê ku bixwazê dibêje wel alametul hub pêxember dibê alametê hezkirina min çilo ye. Yanî îro ez ê ji pêxember hez dikim alamet delîl wê jî ji me re dibêje. Ve alametel hub el itaatu fi sunneti ve ve sunne ve sunnet seniye. Ew ê ku riya Resûlê Ekrem bernedî. Wextê ku pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem di şevêrka de pîrek û zilam tev li hev rûnenin dîn gotiye pêxember gotiye. Sohbet hebe şevêrke bê bila pîrek lodakê bin zilam lodakê bin. Paqijî ev e. Ya me Ayşe diya temamê ummetê ye. Heta qiyametê nîkaha wê me temama heram e. Diya me ye. Xwedê di Quranê gotiye ummuhatul muminin. Ema Abdullahê kurê Ummu Mektûm di heqê wî de sûretê Ebese hatiye, sûretekî si'ê. Xwedê di heqê wî de daxistiye ji di heqê Abdullah. Abdullah ji her du çava kor bû. Ji diya xwe bû kor. Rokê hata mala Resûlê Ekrem aleyhi salatu vesselam û muezzinê pêxember wekîlê pêxember. Hem muezzin, hem wekîl û hem jî di heqê wî de sûretê Quranê da ketiye. Pêxember Xwedê Teala îtabê li pêxember dike. Çima tu qedrê wî nagirî? Diya me Ayşe jî pêxember perde kişandibû ha wilo wextê zilam da diya me Ayşe çû pişt perdê. Abdullah hata hindirû radiyallahu teala an diya me Ayşe neçû pişt perdê. Resulê Ekrem got here pişt perdê. Got ya Resulê Xwedê kor e. Got ma ew kor e ma ti jî kor e. Emrê Rebbê min e. Xwedê gotiye. Diya me Ayşe çû pişt perdê. Yani Peyxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem alametê hezkirina min ku tu biya dînê min bikî. Wextê tu biya dînê min bikê tu ji me hez dikî. Dibêje صلى الله عليه وسلم وإكثار الصلاة عليه لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أحب شيئا أكثر من ذكره Peyxember dibe insan ji çi hez bike ser zikr û fikra wî ew e. Zimanê wî dibêje û qelbê wî dibêje. Wextê got Xwedê hez bike dewamî te dibe Xwedê. Allah. Pêxember hez dike pêxember. Şêx hez dike şêx. Tu ji malê xwe hez dike malê xwe. Tu li kêlek kar rûne te dî got malê min û erdê min û kevrê min û rezê min ê ji wan hez dike. Îca gerek bero mero ji ba ji bo Xwedê Teala ji pêxember aleyhî selam hez bike.